Ser çava hatin xêr û selamet. Xwişk û birayê hêja. Bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em bi ser çavê me hatin. Encumena Niştimanî Munezama Aşûrî Rêspiyê deverê oldarê dînî Kesê serbixwe, partiyên bira û tev ser sera û ser çava hatin. Bîr û baweriya vê partiyê pêkvejiyanê heye. Bi eyşên mişterek heye. Roja çêbûye heta weke niha pêkvejiyan cem me ya sereke ye. Çê nabê tecawuza vê bê kirin, rêzgirtin, îhtîram ji ber bîr û baweriyê me bi demokratiyê hene, wek heviyê hene. Rêzgirtin me got ji Etyana re, rêzgirtin ji kêmnetewa re, rêzgirtin ji her kesî re. Li ser vê em man berdewam li ser xeta xwe, biraderê xwe yê Kurd û Ereb û û Aşûr û Misilman û Mesîhî û Êzîdî re. Daxwaza me Sûriyeke nû di destûra wê de bo îtirafê bi waqeyê wicûde miletekî li ser axa xwe bikin. Îro Kurdistana Sûrî wê bê wela û nehatina bajara Firat kirine sînorê ku di navbêna me de çêbûyî, navbêna her çar parçeyê Kurdistanê de. Xwe lê em yek parçe bûn lê misteqbelê me, mesîrê me bû parçeyê Sûrî re, biraderê me yê Ereb û Mesîhî re me bawerî pê anî.